Silav rêz temaşevanên hevdîtina taybet. Îro dîsa em di xizmeta we de ne. Îro me mijareke gelekî girîng heye. Li gel pisporekî dê gotûbêj bikin. Mijara me damezrandina PKK ye û armancên ku li ser hatiye avakirin, hûrgulî û nehêniyên di nava PKK de. Her wiha çawa dest bi karê çekdarî kiriye û kîjan alî bûye piştavan û piştgir jê re. Serbarî hin pirs û babet û mijarên din em ê li gel mîvanê xwe birêz Hoşeng Osê, nivîskar û rojnamevanê Kurd gotûbêj bikin. Beriya em dest bi xeleka xwe bikin, ez dixwazim bidim diyarkirin ku em ê zincîrek ji xelekên taybet li gel mîvanê xwe ji we re biweşînin. Her demeke her her demekê de dê xelekek were belav kirin. Mamoste Hoşeng tu bi xêr hatî, dem baş, spas ji bo vekirina vê derfetê. Serçava, silav ji bo we û ji bo temaşevanê we. Spas. Di destpêkê de mamoste Hoşeng, pirsa yekemîn ew e, pkk di çi rewşekê de hate damezrandin, ji bo çi hate damezrandin? Baş e, weke tê zanîn ku piştî serhildana Şêx Seîd û damezrandina Komara Tirk êdî dest bi komkujiyên siyasî û fîzîkî li hemberî gelê Kurd hatin bikaranîn. Serhildana Şêx Seîd bi tundî hat bi dawî anîn. Piştî wê serhildana Dêrsimê dest pê kir. Ew jî bi tundî, bi komkujiyên mezin, bi cenosayd hat bi dawî anîn. Tevgera siyasî bi giştî ser asta Tirkiyê de di rewşekî aloz de bû. Bi taybet piştî înqîlaba ewil sala 1960î, Piştî înqîlaba dudwa sala 1971ê, wê çaxê di dawiya salên şêstî de û di destpêka salên hefteyî de pêla çepgirî di seranserê cîhanê belav bûbû û di hundirê Tirkiyê jî de hêzên çepgir li rola wan î opozisyonê di di jiyan û di civaka siyasî ya Tirkiyê de pir li pêş bû. Di nava wan grûbên çepgir de xortên Kurd jî hebûn, ciwanên Kurd jî hebûn. Di nava wan grûbên çepgir de endamê MÎTê jî hebûn. Ajanê MÎTê hebû. MÎT wekî yanî îstixbaratê dewleta Tirkî, MIT, kurtbûna wê MÎT tê gotin. Di nava hemû tevgera de cih girtibûn tevgerên çepgir. Wê çaxê birêz Ocalan û çend hevalên xwe di nava çepgir hêzên û grûbên çepgir de cih digirtin. Piştre ji wan veqetiyan qaşo ku têr nakin yanî têra xwestek û daxwazê wan nakin. Daxwazê wan çi bû wê çaxê? Daxwazê wan Kurdistan bû. Hêdî hêdî grûbek dest pê dike, xort in, ciwan in di Rizgarkirin û Yekîtiya Kurdistanê bû, ew armanc bûn. Erê Kurdistana serbixwe û azad, yekbûyî, yanî ne tenê Bakurê Kurdistanê, seranserê Kurdistanê. Di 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 ser vê têgeha hanê, li ser vê nerîna hanê gelek xortên Kurd, ciwanên Kurd li dora vê nerîna hanê civiyan ku Kurdistan bindest e û pêwîstiya wê bi rizgariyê heye. Kurdistan seranserê Kurdistanê. Yanî rejîma Îranê jî rejîmekî dagirker e, rejîma Sûrî jî dagirker e, rejîma Sedam Husên jî dagirker e, rejîma Tirkî jî dagirker e. Û pêwîstî her çar perçê Kurdistanê were rizgarkirin û bibe Kurdistanekî yek û serbixwe û yekbûyî. Mebest, armanca bingehîna sereka vê rêxistinê bi vî rengî bû. Hinek rêxistinê din ne bi vî rengî bûn. Mesela rêxistinê din ê di PDK ya Bakur hebû, tiştekî bi vî rengî ranedikir. PSK hebû, Tevgera Kawa hebû, Tevgera Kok hebû. Gelek tevgerên ku hebûn wê çaxê van armancên mezin û qelew û qebe yanî hilnedigirtin. Digotin mafê Kurdan, nasnameya Kurda di çarçoveya sînorê Tirkiyê de Wê çaxê hereket û tevgerên Kurda bi vî rengî daxwazên bi vî rengî didan pêş lê ew grûbên ciwan, ew grûbên îdeolojîk ku du grûbên sereke çêbûn yek a Enqerê û yek a Kurdistanê. Grûba Kurdistanê grûba rêxistinî bû. Belavkirina nerîn û çê. Çêkirina rêxistin di nava cemawer de, di nava gund û bajar û şarên Kurdistanê bû. Grûba Enqerê ku kar û barê îdeolojîk dida meşandin. Ev mesele çû ber bi pêş di salên 73 dest pê kir. 74, 75, 76 gelek semînar, gelek civîn, gelek komcivîn û civat li Kurdistanê hatin lidarxistin. Gihaşt qonaxekî ku ev grûba hanê ber bi partîbûyînê bi biçe. Navê wan î destpêkê Şoreşgerên Kurdistanê bû. Bi vî rengî bi vî navî tev digeriyan û bi vî mebestê û di bin vê sîwanê de û di bin vê armancê de xebata xwe didan pêş. Civîna damezrandinê Civîna damezrandinê li gundê Fîs girêdayî Licê ku bajarekî ji bajarê Amedê ye, ji wîlayeta Amedê ye. Di 27ê Mijdarê grûbek ev ev kesên ku damezrînerên PKK'ê niha tên nasîn, lê damezrînerên PKK'ê ji hewqasa zêdetir in. Ji ber sedemên ewlekarî tenê 22 kes, 23 kes di vê civînê de beşdar bûn, lê kesên damezrînerên PKK'ê merek bêje fi'lî kadroyên pêş di qat, sê qat, çar qatê vê hejmara hanê bû. Yanî mamoste Hûşeng bingeha ku PKK li ser hatiye damezrandin bingeheke netewî niştimanî bû. Bingehekî netewî ye, bingehekî niştimanî ye, bingehekî sosyalîstî çepgir e. Yanî Kurdistanekî serbixwe û azad û yekbûyî û sosyalîst. Desthilatdarî tê di rejîma rêvebir di vê Kurdistana hanê de divê rejîmekî sosyalîst be, çepgir be. Yanî ev li ser van bingehan, li ser van prensîba ev tevger pêş ve çû heta gihaşt qonaxa damezrandinê. Di civîna destpêkê di 27ê Mijdarê ku di meha bê de salvegera PKK'ê ye. Ev civîn li dar ket lê nav hilnebijart. Navê wê ne Partiya Karkerê Kurdistan bû. Di civîna ewil de di wekî kongreya damezrandinê tê binavkirin, navê wê dîsa Şoreşgerên Kurdistanê bû. Çapemeniya Tirk çapemeniya Tirk êdî navê wan digot Apoçî. Yenî ne ku ne ku wan ji xwe re navê Apoçî hilbijart. Tirk vî navê han li wan kir û ev navê Apoçî min gelek caran li ser axivî me û bi belge me eşkere kiriye ku kadroyên damezrînerê ê pêşeng ê di zindana de vî navê hanê qebûl nekirine. Li hemberî mehkemê Mezlûm Dogan, Xeyrî Durmîş, Kemal Pîr, Ferhat Kurtay ku xwediyê navê PKK'ê ye. Nav pêşniyaza PKK, navê PKK Ferhat Kurtay pêşniyaz kiriye ji hevalê xwe re, ne Abdullah Ocalan, ne Cemîl Bayik, ne Duran Kalkan. Ferhat Kurtay ku di 1982 jiyana xwe ji dest daye li zindana Amedê, ew xwediyê vê pêşniyaza haneyê ye. Lê navê Apoçî dewlet. Çima çima red dikirin mamoste Hûşeng? Çima navê Apocî red dikirin kesên damezrîner? Ê ev wê çavê yanî grûpên Kurda dixwestin wan biçûk bikin. Dixwestin bi şexsekî girêdin. Navê Apo em tedî em Kurdê Rojava ji me heye ku ji yanî ji vê ji apê ho, ji mam, ji ap, ji vê me nedizanî ku Tirk ji navê Abdullah kî navî Abdullah be jêr dibêjin Apo. Ji me heyî ji me heyî bi tevayî yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê kêm kes dizanîn ku navê Abdullah Tirk dibêjin jê re Apo. Wekî kurtkirin, wekî şabûn ka bi çi rengî ye navê wî dikin. Demekî navê destpêkê navê Apo ji Tirkîtiyê hatiye. Nik ti eleqeya wê bi Kurdîtiyê tune. Çî ev gotina Apo çî ku ti rêxistinekî, grûbekî siyasî bi kesekî girêde, wekî gundî yanî wekî têgehekî gundî, wekî têrmekî gundî ji aliyê û kevneperest, wekî wekî îsabe, wekî çete, Tirk bi vî mentiqê hanê navê wan dikir Apoçî ne ku pesnê wan dida. Bi mentiqê kevneperestiyê, çetetiyê û û kêmkirinê medya Tirk vî navê han Apocu yan jî Apoçî bi wan nav dikir. Mazlûm Dogan, Kemal Pîr, Xeyrî Durmîş hemû kadroyên pêşeng ên pkk ev di zindan Amedê qebûl nekirin. Nepejirandin û li dij sekinîn. Gotin navê me Partiya Karkerê Kurdistan e, armanca me serxwebûn û azadiya Kurdistanê ye û nasnameya siyasî ya pkk parastin. Li dijî apoçiyetê derketin û digel pkk û nasnama pkk a siyasî, a îdeolojîk parastin di zindanê de, di rewşên îşkence de di sala 1980, 81, 82, 83 heya ku di zindanê de hebûn vî mentiqê hanê parastin. Demek civîna destpêkê di 78 de li dar ket, navê wî hîna ne pkk bû. Civîna didwa 1979 li Bîngolê li dar ket, hinek kesên ku li civîna Fîsê hazir nebûn, li a Bîngolê hazir bûn. Mînak Aysel Çurukeya ji kadroyên damezrênerên destpêkê ê pkk di civîna Fîsê de hazir nebû, wekî jinên wekî têkoşerekî Kurd lê di a Bîngolê de hazir bû. Abdullah Ekincî ku endamê Komîteya Navendî ya PKK'ê ye û ji damezrînerên PKK'ê ye ew jî di civîna Fîsê de hazir nebû lê di a Bîngolê de hazir bû. Navê PKK'ê wekî pkk Partiya Karkerê Kurdistanê kengî hat hilbijartin? Di sala 1979 di civîna Entabê de. Piştî civîna Bîngolê civînekî berfireh li Entabê. Di heman salê de bû yanî. Di heman salê ku civîna duyem çêbûye. Di heman salê de civîna duwemî piştî kongreya damezrandinê yanî kongreya damezrandinê rêxistinekî ku navê wê tune be. Kongreyekî li dar xe. Wekî kongreyekî damezrandinê lê bê nav û ji xwe navê Şoreşgerê Kurdistan di civîna di duwemîn de di heman salê de 1979 li Entabê wê çaxê Ferhat Kortay pêşniyaz dike dibêje em navê wê bikin Partiya Karkerê Kurdistan û tê qebûlkirin. Lê tiştê balkêş ew e ku di her du civîna de a Bîngolê û a Entabê de Abdullah Ocalan hazir nebû. Medîna Abdullah Ocalan dibêje me hemû tişt çêkir û me ava kir. Demekî bê Abdullah Ocalan Komîta Navendî, Desteya Rêvebir, Komîta Rêvebir a pkk, a Bîngolê û a Entabê ew bi xwe bi xwe rêxistinê bi rê ve dibir bê ku Abdullah Ocalan. Abdullah Ocalan wê çaxê li kur bû, wê çaxê li Şamê bû, ji Tirkiyeyê reviya bû hatibû Şamê. Niha pkk di medya xwe de û Ocalan di pirtûkê xwe de dibêje yanî ku me çima tu tu hatî Sûrî, ji ber çi tu hatî Sûrî? Dibêje ji ber ku tenebuh kur ew ê înqîlab çêbin. Lê ji lê navbera daketina Ocalanî Sûrî û înqîlabê 12 Eylûlê 1980 zêdetirî sal û nîvek heye. Baş e eger Ocalan wilo pêxember e û û nerînê wî wilo dûrbîn û paşerojê dibîne, analîzî wî wilo xurt in. Te nebuh kir ku ku înqîlab ew ê li Tirkiyê çêbibe di meha Eylûlê de, di meha September de 1980 yî. Baş e çima te nebuh nekir bi girtina xwe? Eger yekî wilo heqwase têgihiştî û heqwase nerîna wî kûr e û dûr e û yanî analîzî wî û tehlîlî wî hemû tişt tiştî wî bi bi cî tê. Kengî hazir bû? Kengî hazir bû mamoste? Ocalan Ocalan di kongreya kê de hazir bûye, civîna Fîsê ku hîna navê wê nebî pkk. Di kongreya di dua de konferansê li Libnanê ku Bibore, konferansê yekê li Sûrî jî li dar xistin, hazir bû. Amadekariya kongreyê di dua 1982 wê çaxê Ocalan hazir bû. Ew kongir yanî mere dikare bêje qonaxekî gelekî girîng bû di dîroka PKK de. Çima? Ji ber ku PKK tê de pêşniyaza şerê çekdarî li dar xist, yanî daxist rojeva kongreyê û bû wekî biryar ev yek li hemberî Ocalan û dîktatoriyeta Ocalan êdî deng, dengên rikberî, dengên opozîsyonê di hundirê kongreyê de çêbû. Serkêşê vê vî dengê hanê kî bû? Ew jî ji damezrînerên pkk Çetîn Gungur ku navê wî Kot Semîr ew xwediyê vî nerîna hanê bû ku en şerê çekdarî niha yanî şert û mercê wî ne guncaw e, tê negihiştiye. Em niha em dikarin rêxistina me xurt e, em dikarin li Rojhilata Navîn, li Kurdistanê û li Ewropa em vê rêxistinê hîna xurttir bikin. Ne digel şerê çekdarî bû Çetîn Gungur lê Ocalan bi alîkariya Cemîl Bayik, bi alîkariya Duran Kalkan û Elî Heyder Kaytan di wê kongreyê de gotina xwe tekez kir, biryara ku partî ber bi şerê çekdarî ve biçe û dibe şerê çekdarî li Tirkiyeyê li dar bixe. Çetîn Gungur berpirsê rêxistina pkk a seranserê Ewropa bû wê çaxê. Dîsa vegeriya Ewropa û ji PKK'ê qut bû. Çetîn Gungur di 1985 a li Swêd tê kuştin. Berî wî jî tê kuştin ku hevalê Çetîn Gungur bû. Baş e mamoste Hoşeng. Yanî sala 1978 an PKK hate damezrandin. Tu dibêjî destpêkê bingeh li ser bingeheke netewî bû, li ser bingeheke nîştîmanî bû. Armancê ku li ser kar dikirin Kurdistana azad e. Yanî her çar parçe dagirkirine divê werin azadkirin. Ev armanc heta kîjan salê kar li ser hatin kirin û çawa guhertin di van armanca de çêbûn? Ev ji bo ku ez bersiva vê pirsê ez bidim dibe ku ez piçekî wilo di qonaxên dîrokî de qonax qonax pê ve biçim. Yanî di kongreya Sisê de 1986 ku li dar ket wê çaxê dîsa Ocalan hazir bû. Ocalan yanî ev kongre berdewamkirina berdewamkirina kongreya di dua bû. Şerê çekdarî li dar ket wek tê zanîn di 15 Tebaxê 1984 grûpên çekdarî yên pkk hêdî hêdî wilo belav bûn lê di salê 86 de Pkk ji aliyê eskerî de gelekî lawaz bû. Gelekî lawaz bû. Dibê me ji bîr neke vê mesela hanê. Di heştê û di dua heştê û sisiya de Partî Demokratî Kurdistanî Iraq bi serokatiya birêz Mesûd Barzanî pir alîkarî, pir destek, pir piştgirî, piştevanî da pkk. Protokol di navbera wan de hat îmzekirin, hat morkirin li Şamê. Min behsa vê mesela hanê jî kiriye de 83 de. Kampên pkk li herêmên Lolan û Qendîlê ji wê çaxê de çêbû. Ji salên 82, 83 bi erêkirin û piştevaniya PDK, PDKya Iraqê. Wekû wekû penaber pişwazî li wan hate kirin. Dubare bike. Wekû penaber ne wekû çekdar û leşker. Erê, îja di kongreya şeşa de çi kesên ku li hemberî Ocalan li hemberî Ocalan helwestekî rexneyî hebe ew jî hatin tasfiyekirin. Tê zanîn ku jina Ocalan Kesîre Yildirim ew jî ji damezrînerên PKK'yî piştî kongrê dev ji PKK'ê berda û niha jiyana wê ne diyar e. Kadroyê pêşeng û ji damezrînerê PKK'ê Masûm Qurqemaz di di adara 86 a de jiyana xwe ji dest da û heta niha bûyera wî bi mij û bi guman e ku fîşek ji dawî di lê ketiye ne ji pêşî di. Pkk dibêje ketî kemînê gelek kadroyên pêşeng ê ku bibin munafis ê ku bibin yanî rêkberê Ocalan wê çaxê Di wê kongreyê jî de hin li Baku, hin li Çiyê, hin di hundirê kongreyê de hatin tesfiyekirin. Yek ji wan Abdullah Ekincî ku min di destpêka vê hevpeyvînê de min behsa wî kir, di 86 de bi şêweyekî şêweya ew tê yanî hin dibêjin wî xwe întîhar kiriye, hin dibêjin pkk wî tesfiye kiriye lê di di wê qonaxê de hate tesfiyekirin. Wê çaxê Ji nû ve navê serok û merok û ev tişt miştê han hat gotin. Berê di nava PKK'ê de ev tişt tune bû. Navê Ocalan hevalê Elî bû. Hevalê Abdullah, hevalê Elî navê wî kod. Lê kesek jê re nedigot serokê me û rêberê me û ev çîrokê han heya 85, 86 tune. Lê piştî 86 a. Êdî stran li ser Ocalan çê hat çêkirin û êdî sûret û fotoyê Ocalan di rojnama Serxwebûn pir bû û êdî dîktatoriyeta Ocalan di hundirê rêxistinê de êdî bû serê sedî 95. 95. Kî di êdî munafisê Ocalan hîna qediya na neqediya. Kesên ku di hundirê zindana de mabûn wekî Mihemed Çiner, wekî Mustafa Qereso, wekî Kanî Yilmaz, wekî Selîm Çurukaya, wekî Riza Altun gelek kadroyên ku di hundirê zindana de bûn ji salên notî de serbest hatin berdan. Ocalan dîrekt konferansekî li kampa Libnanê ji wan re çêkir û bi ser wan de çû. Pir êrîş, pir biçûkkirin, pir pîskirin bi ser wan de çû. Ev kesên han dema ketin zindanê, Abdullah Ocalan serokê netewî wê çaxê hevalê Elî bû. Normal bû. Yanî ew sewiye, ew ew sînorê di navbera wan de tune bû. Lê dema ji zindanê derketin ku dîtin ku Abdullah Ocalan bûye împerator, bûye sultan, bûye serok, bûye her tişt. Hemû tişt di destî wî de ye. Ocalan bi ser girtiyên zindana de yanî temaşevan yanî di vê meselê belkî gelek ji wan nizanin ku hinek kes ji zindanên ji zindanên dewleta Tirk derketin hatin ketin zindanê Abdullah Ocalan. Hatin ketin zindanên pkk. Yek jê ku niha li Almanyayê hîna zindî yê jinekî Kurd e, navê wê Fatma Çelik ku ya tenduristiya wê êdî xerab bûye di rojiya birçîbûnê de ew û Gunul Atay û Sakîne Cansiz û Aysel Çurukaya 45 roja di rojiya birçîbûnê di rojiya mirinê de man wê berxwedana mezin kirin ana her çar jî her çar jin jî ne di nav PKK'ê de ne di nav PKK'ê de Ocalan wan xist û yanî Sakîne Cansiz jî û Fatma Çelik jî ew xistin. Zîndanên PKK'ê çi çi tê de dihate kirin mamoste Huşeng? Tu dibêjî her kesek kesên girtî ji zîndanên em bêjin Bakur yan jî Tirkiyê derdiketin yekser dihatin zîndanên Abdullah Ocalan. Ew zîndan li ku derê bûn, çawa bûn, çawa teamûl û serederî bi wan re dihate kirin? Zindan jî bi çi yanî wekî cezayê zindanê. Yani niha li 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 kampa Libnanê wekî zindanekî PKK hebû. Lê dereceyekî din jî heye yanî wekî nîv zindan ku wan biş yanî wekî siza li wan hatî birin, ceza li wan hatî birin wê here kî derê cîkî hebû meşxel wê biçin di nava mezraa de bişuxulin, karên giran bikin. Karên giran jinekî yekî wekî Fatma Çelik ku ji zindana Tirkî derketiye û wê şandin kar biçi nava baxça tirî bide hev û tişta bide hev û tiştê barê giran bike wekî ceza ne wekî ku ev rêxistin dixwaze hemû endamên rêxistinê vî karê giran dikin na wekî uqûbe wekî sizakirin wekî sizadan sizedan ji bo vê jina Kurd ji bo vê tekoşera Kurd hate dîtin ew mînakek. Sakîne Cansiz jî bi vî rengî bû yanî lê qes mebesta min ji meselê Ocalan kesên ku ji wan ditirse, kesên ku mumkin e bibin hempîşeyê wî, munafisî wî ji van kadroyên zindanê de dîrekt dema ji zindanê derketin konferans ji wan çêkir û êrîş. Belê. Yanî mamoste tê wê wateyê ku ji dema ku Abdullah Ocalan destê xwe baş daniye ser pkk, êdî ew armancên ku li ser hatibûn damezrandin, rêzgarkirina Kurdistana mezin ji nav çû. Na hî na hîna. Ez heta niha ez behta salên notî notî yekê dikim. Di salên notî de Kongreya pkk a çaremîn li kur li Heftanînê li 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 Başûrê Kurdistanê li dar ket. Wê çaxê Yanî serokê hizbekî, serokê netewî, serokê newewî, serokê hemû tiştî ku têkiliyê wî bi rejîma Sûrî xurt, heqwase kadrî wî û eskerî wî û şervanî wî hene. Ne diwêrî çima wê neçe vê kongreya hanê hazir nebe? Ji ber çi neçû hazir nebû? Ocalan dikarîbû bi parastina rejîma Sûrî, bi parastina hevalê wî derbasî Kurdistana Iraqê bibin û biçe kongir hazir bibe û vegere lê hazir nebû. Tenê di rêya telefon û û bêtêlê tevlî mijara kongirê bû. Di wê kongirê de. Di wê kongreya hanê de Mihemed Cahid Şener hinek hinek pêşniyaz daxist hundirê kongrê ku ku şerê çekdarî îdî xitimî yê gîhaşt qonaxa xwe. Doza Kurd bi xelkê da nasandin, bi rejîma Tirkî da nasandin, bi civaka Kurd hat nasandin, partî mezin bû, îdî şerê çekdarî ji niha û pêv de bê wate ye. Em çi bikin? Em dest bi serhildana bikin. Serhildanên cemawerî. Tişt û piçekî reform di hundirê PKK'ê de kî Mihemed Cahid Şener ku ji damezrînerên PKK'ê kadrokî gelekî zîrek, gelekî li pêş, Ev di hundirê kongreyê de me re pêşniyaz da. Normal e. Hemû tişt di hundirê kongreyê de tê munaqeşekirin. Lê bi biryara Ocalan Mihemed Cahit Şener hat girtin. Piştre reviya. Ji zindanê reviya Mihemed Cahit Şener û xwe spart Partî Demokrat hat Qamişlo. Li Qamişlo hat tesfiyekirin ji aliyê pkk û ji aliyê rejîma Sûrî. Ê ku li hemberî Ocalan demekî îdî kîma li hemberî Ocalan yanî Ocalan jê ditirse ku were cihê wî bigire di pêvajoya axaftinê de em ê behsa vê mesela hanê jî bikin. Kongreyê pênca Kongreyê pênca dîsa li Kurdistanê li dar ket dîsa li Kurdistanê li dar ket lê Ocalan neçû hazir nebû dikarîbû biçûna hazir bibana. Serokek heyî di vê dinyayê de neçe kongra partiya xwe hazir nebe. Çi şert û merc bin dibê Ocalan biçûna hazir bibûna. Neçû. Ji ber çi? Yanî ev cihê pirs û gumanê ye. Çima Ocalan newêre, nekare biçe kongreyê çara hazir bibe, ne dikare biçe kongreyê pênca hazir bibe. Kongreyê şeşa jî hazir nebû. Ê şeşa jî ne hazir nebû. Di di navbera kongreyê çara û Kongreyê pênca de armanca serxwebûn û azadiyê çû. Kengî di sala 1993 de cara yekemîn ku pkk agir şer da rawestandin, agir da rawestandin bi navbeynkariya Êdî bûne çi? Armanc bûne çi mamoste Huşeng? Ji piştî nod û piştî nod û siyan armanca pkk bûne çi? Armanca pkk yanî wilo bi mij û moran bû. Ge digot otonom, ge digot federasyon yanî ge digot mafê Kurda li Bakurê Kurdistanê. Wê çaxê Kurdistana serbixwe û azad û yekbûyî nema. Nema di stratejîya pkk de wê çaxê. Piştre ew ew diyalog têk çû. Çima têk çû? Me re behsa vê mijara hanê jî bike girîng e ji bo belgekirin ji bo Şemdîn Sakik ku endamê Komîteya Nevendî ya PKK'ê bû, serkirdeyekî eskerî leşkerî payebilind ê PKK'ê bû, 33 eskerên Tirka ê bê çek kuştin. Wê çaxê Ozal û Qaşo Ozal û Abdullah Ocalan, Celal Talbanî di navbera wan de ye û diyalog dest pê kiriye. Sureca aştiyê, qonaxa aştiyê di navbera pkk û dewleta Tirkî de bûyerekî bi vî rengî qewimî. Demekî ev pêvajo, ev surej têk çû. Celal Talbanî çi xwest? Di bîranînên Celal Talbanî jî de ev hatî tekezkirin, derdorên pkk dikarin lê vegerin. Celal Talbanî ji Ocalan xwest ku bêje ev bûyera Şemdîn Sakik ti eleqeya me pê tune. Û em şermezan dikin û bi tundî û çawa heva yekî wilo were eskerên bê çek sivîl in. Eskerên ku ji îcazê vegeriyane û tu were wan heqa ser ev komkujî ye. Tu bi çi rengî tu vê biryara hanê bistîne? Celal Talbanî ji Ocalan xwest ji bo raya giştî a Tirk û a Kurd û a cîhanî pêvajoyek heye ji Ocalan xwest ku rexne bike. Qebûl neke vê vê bûyera hanê Ocalan bi a Celal Talbanî nekir. Nekir. Û û û Şemdîn Sakik nekir. Piştî çi? Piştî Ozal hat kuştin, piştî heqwasa xerabûn çêbû di Bakurê Kurdistanê, nûka ban Şemdîn Sakik kir û jêr mehkemeyekî li Şamê çêkir û nizanim 600 700 rûpel Şemdîn Sakik rexne li xwe kir. Piştre PKK tiştek jî pê ne Ocalan pê nekir. Şemdîn Sakik di zindanê Tirkiyê de niha. Piştî hat revandin û hat girtin, dibêje dibêje ew bûyera hanê bi emir û telîmatê Ocalan. Me bi serê xwe ez ê çawa re bim bûyerekî bi vî rengî hanê ez ê bi serê xwe bikim. Bi emr û telîm. Dêmekî mesele wendayî di navbera Şemdîn Sakik û di navbera Abdallah Ocalan. Abdallah Ocalan dibêje Şemdîn Sakik cî te me Gladyoyî, dewleta kûr e, Ergenekon e û ê ê bi aqil û ê şoreşger û ê tekoşer ez im. Ev ê din hemû xerab in. Baş e. Niha mentiqê pkk, mentiqê Abdullah Ocalan di axaftinê xwe de tim kî yanî dike berpirsiyarê van kuştinê hanê, Şemdîn Sakik, Selîm Çurukeya û rehmetiyê Seîd Çurukeya. 14,000 kes, Ocalan dibêje 14,000 kes di nava PKK'ê de hatine kuştin, vana berpirsiyar in. Yanî hewqase kes werin kuştin, em ê bêjin bere wek Ocalan be. Evana berpirsiyar û tu serokê çi bû? Çawa dibin Rola te çi bû? Tu li ku derê bû? Belê. Çawa? Yanî rola Ocalan çi bû? Dema madam dibêje 14,000 kes hatine kuştin û tasfiyekirin. Baş e ew wekû serok li ku derê bû? Rola wî çi bû? Baş e ew wekî serokê rêxistinê, wek serokê netewî, wek serokê her tiştî demekî tu ne ber tiştekî bû. Ocalan dema berpirsiyariyê davêje ser wan, berpirsiyariya heqwasa qurbaniyên ê di hundirê PKK'ê de, tasfiyeyê di hundirê PKK'ê de, dema davêje ser pişta Şemdîn Sakik û Selîm Çurukeya û Selîm Çurukeya wê çaxê ne li wir bû, tu eleqeya wî Seîd Çurukeya li wir bû. Rehmetiyê Doktor Seîd ew wê çaxê li wê derê bû, li Amedê û li Mûşê û berpirsê kîpaye bilind û û alîgir yan jî cîgirê Şemdîn Sakik bû ya hevkarî wî bû di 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 rêvebirinê de. Lê gi baş e heqwasa kes yanî maye bi qasî çar heleb Sê Helebçe di hundirê pkk heqwasa qurbanî tu serokê çi yî yanî demekî tu ne li ber tiştekî. Belê mamoste Hûşeng tu 20 salan di nava PKK'ê de mayî wekû rojnamevanekî û te her tiştek yanî kêm kes hene niha em bêjin li ser çar astên çar parçeyên Kurdistanê van nehîniyan diyar dikin û eşkere dikin. Eger hebin Bi zimanê Tirkî ne yanî muweceh ji arasteyî beşekê re ne. Tu wekû rojnamevanekî, wekû pisporekî di nava PKK'ê de mayî, her tiştekî xwe tu bi belge diaxivî, bi wêne, bi her tiştek yanî bi dîrok tu diaxivî. Tu dibêjî piştî 93 an ev armanc hatin guhartin, her wiha dest bi tasfiye û terorkirin berî wê jî hatibûn kirin. Teamul, serederî jî hate guhartin yanî tu wekû endamekî di nava PKK'ê de çawa teamul li gel endamên xwe dihatin kirin? Yanî ew nehêniya ku li çiyayên Qendîlê di nava muaskerên PKK'ê de çêdibûn çi bûn? Biner ji bo zelalkirina tişta yekemîn bûyera tesfiye Di nava PKK'ê de çêbû bi emrê Ocalan sala 1979 Celal Aydin ku kadrokî gelekî li pêş bû, gelekî zana, gelekî zîrek bi biryara Ocalan û kesên ku vê yanî cînayeta hanê, vê terora terorkirina hanê kirin Cemîl Bayik û Şahîn Donmez û birayê Aysel Togluk. Ku parlamentera HDP'yê niha min navê wî ji bîr kir navê wî çi bû. Ev di sala 1979 piştî wê bûyera duwemîn li Mêrdînê yekî ji damezrînerên PKK yekî Mihemed Turan Ew jî destê ew jî destê Abdullah Ocalan bû bi fermana wî bû. Biryara wî. Ne bi destê wî, bi biryara wî. Belê, biryar. Ocalan bi destê xwe kesî nekuştiye. Lê Ocalan biryar daye. Ocalan newêre rahê ji devançê. Yanî rahê ji devançê û agir bi ti carî tiştekî çekdarî nekiriye. Lê Ocalan biryar daye. Herin wî bikujin ev ya xayin e û ev ya ajan û ev ya nizamçî û bi vî mentiqê hanê Ocalan kiriye. Lê Ocalan wekî rûberûyî şexsekî bisekin û rayê ji yanî davançê û sîlah û berde tiştekî wilo me nebihîstiye. Dibe ku kir lê me. Li gorî naskirina min, li gorî şopandina min, min tiştekî wilo nebîstî ku Ocalan bi destê xwe kesekî di nava PKK'ê de tesfiye kiriye. Lê Em vegerin pirsa xwe mamoste yanî em naxwazin baş e te baş zelal kir te got Celal Aydin yekem kes hatiye terorkirin sala 1979 de bi destê bi fermana bibirin bi fermana PK Abdullah Ocalan bi biryara Abdullah Ocalan. Em vegerin navaroka pirsa xwe. Te got piştî 93 yanî armanc hatin guhertin Teamul di nava endamên PKK'ê de. Eger kesek nexweş diket, eger kesek teamul li ser astên kesek xwendevan ba, xwendekar ba çawa teamul pê re dihate kirin, kesên Rojavayê Kurdistanê çawa teamul pê re dihate kirin, zimanê ku fermî di nava muaskerên PKK'ê de çi bûn? Eger hun nehêniyan tu ji me re diyar bikî, kerem bike. Zimanê sereke di nava PKK'ê de zimanê tirkî heta roja îro. Zimanê dayikê di nava rêxistina PKK'ê de zimanê tirkî ye. Ji ji damezrandinê do heta roja îro. Heta roja îro Ocalan nizane tekstekî bi zimanê kurdî binivîsîne. Cemîl Bayik nizane tekstekî bi zimanê kurdî binivîsîne. Nizanin. Hemû meqale û nivîsên ku dertên werger in. Yanî min carekî behsa vê mesela hanê jî kir ku nivîsên Cemîl Bayik, Murad Karaîlan û ê wek Mustafa Qeresu, Mustafa Qeresu nizam kurdî biaxive. Duran Kalkan nizam kurdî biaxive. Tirk bijî lê gerek 40 salî wî di nava rêxistinekî kurd de gerek hînî zimanê kurdî bibe. Yanî lê ev tişt tune. Ocalan mecbûr ma. Mecbûr ma ku bi kurdî biaxive salê 89, nodî, 91 ji ber ku grûbên mezin ê cemawerî ê Rojavayê Kurdistanê diçûn kampa Bîqaê, diçûn Berliyaz, diçûn Ocalan didîtin, Pazdeh Tebaxê civînên cemawerî Ocalan mecbûr dibûma ku bi zimanê kurdî biaxive bi wê devoka herêma Urfa yanî û bi kurmancî gişkestî lê wekî xwendin û nivîsandin Berpirsên PKK'ê ji Ocalan bigire ne heta niha di zindanê de ev 22 sal in pelekî rûpelekî bi zimanê kurdî bi xeta destê Ocalan tune. Ji bo dîrokê, ji bo bi malê dîrokê tune. Ne ê wî û ne ê hemû serkirdayetiyên PKK'ê. Hewl nedan ji wan re zimanê kurdî ne derd e. Ne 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 tiştekî wilo yanî çarenûsî ye girêdayê mesela hebûn û nebûnê ye. Tiştek wilo di nava rêxistina PKK'ê de tune. Zimanê sereke zimanê û ê dayîk zimanê tirkî ye. Ez çûm Qendîlê dema min rexne vê mesela hanê dikir. 2007 ez li Qendîlê bûm. Min rexne dikir aciz dibûm. Yanî min te dî ku ez tiştê herî normal ez dixwazim. Ez ji wan re dibêjim bi kurdî biaxivin. Aciz dibûn weke ên tu tiştekî tu mirêkê didî pêş çavê wan û tu kêmanîkî di tu wan dibînî. Em wek Kurdê Rojava çoqayî se gotinên erebî dibû ku di nava axaftina me de hebin. Lê di hundirê malê de, di dibistana de, di zimanê kurdî zimanê desthilatdarê ye. Zimanê di hundirê malbatê desthilatdariya malbatê de. Zimanê kurdî yanî ji me yanî aciz dibûn. Û ji bi çi rojavayî, xweska rojavayî na Sûriyelî bi wî mantiqê hanê. Û dema tu rexne bikirana tiştekî wilo di nava PKK'ê de hebû ku grûpleşme yanî çêkirina grûba ku win kesên binxetê xwe li hevdû dicivînin însan hatine tesfiyekirin di bin ven vê tuhmeta hanê di nava kampên PKK'ê de. Ev têgeh têgeha çêkirina grûba PKK'ê jî damezrand. Yanî pkk li Şamê sê kampê wê hebûn, kampekî wê a li Sahnaya qaşo bi zimanê kurdî ye. Qaşo bi zimanê kurdî yanî lê kampê din bi zimanê tirkî bû. Kampa Şeb'a ku nêzîkî firokxaneya Sûr a Şamê ye, Şeb'a xelkê Şamê vê mesela hanê dizanin. Kampa PKK'ê li wê derê bi seranser bi zimanê tirkî li hundirê Şamê. Ne bi carekî behs kir ku ku gerek ji cemaeta Fethullah Gulen bêtir cemaeta pkk pişt zimanê tirkî di nava Rojavayê Kurdistanê, di nava Başûrê Kurdistanê, di nava Rojhilatê Kurdistanê de gelek kadroyên Rojhilatê Kurdistanê ê Rojava, ê Başûr tevlî pkk bûn şeş meh salekî zimanê tirkî bûn bilbil bilbil. Dixwînin û dinivisînin bi zimanê tirkî. Belê. Lê tevlî wilo jî, tevlî wilo jî ne Cemîl Bayik, ne Duran Kalkan. Ne Mustafa Qarasu û ne Abdullah Ocalan bi Kurdî nizanin. Armanc û guherîn û veguherîna di nava PKK'ê de çêbû, hişt ku gelek kadro ji PKK'ê qut bibin. Di qonaxa salên notî kongre kîjan kongreyên PKK'ê derbas bûyî bê qutkirin derbas nebûyî. Baş e. Ji damezrandinê bigire, ji kongreyê di dua bigire, ji ê sisiya bigire, ji ê çara bigire, ji ê pênca û heta roja îro. Niha Mamosta Huşeng, hêleke niştîmanî, şepêleke niştîmanî di nava PKK'ê de heye yan na û piştî Abdullah Ocalan hatiye girtin, niha kî serkirdeyatiya PKK'ê dike û çend şepêl, çend teyar di nava PKK'ê de hene? Na li ser asta îdeolojî tiştê fikrê netewî, nasnameya netewî yanî pkk ji xwe kirî kar, şerê fikrê netewî dike, şerê mafê dewleta netewî dike. Yanî peymana mafê mirova a cîhanî ji Kurda re dibêje mafê çarenûs. Ê wan ew çarenûsa Kurda çawa fêm dikin di nav komara demokratîk de, di nav neteweya demokratîk. Baş baş beriş xwe û wek rêxistin beriş xwe vê hilbijêrin. Lê bere nekin felsefa gelê Kurd. Bere nekin civaka gelê destûra gelê Kurd. Wê werin neteweya demokratîk û û komara demokratîk wê li Sûrî jî wê pêk bîne, wê li Iraqê jî pêk bîne û wê li Şingalê jî û li Zapê û li Xinêre û li her derî pêk û li Rojhilatê Kurdistanê jî pêk. Hûn dixwazin li Amedê pêk bînin, pêk bînin. Yanî mentiqê pkk tiştekî di warê bîr û boçûnên netewayî îdî ji xwe kirî wekî dijmin. Bine di damezrandina PKK'ê de, di stratejîya PKK'ê de dijminên stratejî, dijminê stratejî ê ku çê nabe ku tu têkilî bi wan re deyne rejîma Sûrî, rejîma Iraqê, rejîma Îranê. Lê dema Ocalan çû Sûrî ew dijminê stratejî bû dostê stratejî. Bû dostê stratejî. 17 sed ji bo Abdullah Ocalan dostê stratejî yê gelê Kurd e. Ji bo Talibanî jî wilo ye, lê ji bo PKK'ê hîna bêtir. Rejîma Îranê dostê stratejî ye. Lê herekeya siyasî, tevgerên siyasî ê Rojhilatê Kurdistanê, ê Başûrê Kurdistanê, ê Rojavayê Kurdistanê xwedî bîr û boçûnên netewayî dijminên stratejî ne. Kî niha dostê PKK'ê heye li Başûrê Kurdistanê? Goran û û Yekîtî. Vana jî di kîjan di kîjan quncikî de digihêjin hevdu? Di quncika dijatiya PDK û malbata Barzanî digihêjin hevdu. A sibe Niha niha serkirdeyên rasteqîne Mamosta Huşeng. Dema me hêdî hêdî berev dawî ve diçe. Serkirdeyên rasteqîne piştî girtina Abdullah Ocalan fermandarên rasteqîne heger bi nav kî ne yên ku niha tehekumê desthilatdarî bi PKK'ê dikin? Ê rasteqîne niha Cemîl Bayik e. Min berê jî nivisandiye ku gerek niha gere pkk bêje Serokê Gelê Kurd Cemîl Bayik. Niha Serokê Rêxistinê ê fi'lî Cemîl Bayik e. Heta dema Murad Qereîlan jî Serokê Rêxistinê bû lê Murad Qereîlan ji bo Qerebalixê û ji bo Xircirê bû. Ê di paş perdê de ku Qereîlan û wekî din di rê ve dibir Cemîl Bayik bû. Cemîl Bayik kî alîkariya Cemîl Bayik di vê meselehanê de dike? Kî alîkariya wî dike? Duran Kalkan, Mistefa Qereso, Riza Altun. Avana ê her sê yanî Ocalan bi du baska difiriya dema li derva bû, Cemîl Bayik û Duran Kalkan. Niha Cemîl Bayik sê baskî wî hene pê difire. Mistefa Qereso, Duran Kalkan û Riza Altun eger Riza heta niha sax bi. Hin agahî hene divê Riza ne li jiyanê. Lê van her sê kesên sereke, van her her sê serkirdeyên sereke ê pkk alîgirê û baskê Cemîl Bayik in ku serokê rasteqîneyê pkk fi'lî, eskerî, ewlekarî, siyasî Cemîl Bayik e û Cemîl Bayik jî niha di hembêza rejîma Îranê de ye. Damezrînerê têkiliyê pkk ê fi'lî, ê aktîf ê ku dewleta Îranê, rejîma Îranê pê bawer e di nava PKK'ê de Cemîl Bayik e. Ev ne gotina min e, ev gotina Abdullah Ocalan e. Kengî vê gotina hanê hat gotin, Ocalan ji Krîs Koçê re di. hevpeyvîna li Romayê 1999 ji çê re got ku ev zilamê Îranê yî û têkiliya wî bi Îranê re ye. Mamoste dawîn pirsyar, dawîn pirsyar ez dixwazim bersiv bi kurtî be. Çima bi milyonan kes hatine xapandin û van rastiyan nizanin? Yanî pkk li cem me heye û rastiyek dîrokek tarî, xewaleke reş û tarî heye. Çima bi milyonan kes vê rastiyê nizanin ku destpêkê li ser armanceke netewî û niştimanî bû, piştî demeke kurt hate guhertin ji bo dagirkerên Kurdistanê kar û xebata xwe kirin. Bi kurtî ji kerema xwe. Pkk medya di destê wî de heye. Medyakî gelekî xurt di destê wê de heye û dizane çawa medya pêk û pêk yanî birêve bibe. Bine niha kanalên televîzyonên ê ê Başûrê Kurdistanê gelek kes kadroyên ku berê ji dibistana PKK'ê derketin û hatin di niha di saziyên ragihandinê li Kurdistana Iraqê bi rêve dibin û xwedî rol û aktîf in. Demek pkk di warê mîdya de, stratejîya mîdya de dikarî gelê Kurd di nava vê xapandinê de wekî yanî wekî şîr û şekir û hinguv bi xapandin bi gelê Kurd bide dayîn. Ev yek di do tiştekî pir girîng heye. Perwerde. Di nava PKK'ê de perwerde yanî di medya de, di grûbên cemawerî de, di hemû tiştî perwerde û perwerde. Û ji dendrê vê perwerdeya hanê ji stratejî hîmê bingehîn ê stratejî di perwerdeya PKK'ê de çi ye ku serok zane û em nezanin. Pkk zane û em nezanin. Pkk û rêxistin mezin e û em biçûk in. Pkk û serok fêhm dike û em fêhm nakin. Ji bo ku em bijîn dibê serok bijî, dibê pkk bijî û bi vî mentiqê hanê Yanî mentiqê ku tu vî gelê han nezan bike. Ev gelê han li cem wî qenaet çêbibe ku nezan bi rastî fêm nake. Serok jiyan nabe. Jiyan bi vî mentiqê hanê ev perwerde di nava gelê Kurd hatiye çandin heya hiştiye ku xapandin bigihê ji vê qûnaxa hanê. Mamosta Huşeng bêguman wê zincîrek xelek em ê bi li gel te bin. Gelek mijar û babetên dî em ê behs bikin. Em spasiya te dikin ji dil li ser van agahî û zanêrîn ku te dane me. Gelekî spas. Spas xweş, silav û rêz ji bo we. Spas. Temaşevanên birêz bi vî awayî em gihiştin dawî dawiya xeleke xwe. Heta xelekeke din li gel mamoste Hoşeng Osî bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.